ويل بختێوی زەمانی و یەکیتیا کورداکانی ناموسامە لە سووکە تێفرۆتم بەرزانی ڕەڤاندن و کۆچبەری تەنی لمەکردن دیاری وەرن بنەڕن لە شنگالێ چاوا هێسرێ وێ دوباری ویل بەختێوی زەمانی و زارۆک بخوا ئەز دگریان دچی یاکی بێدەنگ دە ji mirinê diraviyan çavê wa tije tirs bûn hêsirê wa tije pirs bûn çima em tenê man qê em bêxwedî û kes bûn şengalê vala kirin sed qirîn û heware pîr û kal zarokê bêsûnc man bêçare li pişta wan mirin bû li pêşiya wan mirin bû tenê gunhê wana ew Kurd bûn penaberî koçberî tirs êş û girî xapandin revandin sînorê pêdawî ez westiyam ji tirsê ji derewa ji bazdanê çi gunhê me ye çima em neyekin li vê jiyanê heylo serêkaniyê û Amedê weylo hêzê Kurda rabin kûbanê li benda we yêlo hewlêr û dihokê rabin berxwedanê heylolo negirî ez gilkî li ser te dêşim qamişlo hesekê dirbêsiyê bajarê kul û derda di rojê zehmet de gelek çûn û ji defta berdan tirpispiyê bajarê hezar nexweşî û êşî Amûdê digirî ser xelkê dimirin mirnahêdî dêrikê mehbedê xortên betal û bêkar Amedê ew zindana bêtêl û bêdîwar li seyvînê bilîlîn li ser şehîda bik hewar em Kurd îro tikez ji martin ne hevar zê heta kengî bazim û birevim ji êşa xwe zê heta kengî bihejmêrim alê we ringê we hemû hêzê dinyayê îro tev me bûne yek û tevî wilo min nebûnî yek êdî bese bibin yek êdî bese bibin yek êdî bese bibin yek